Berî du hefteyan rojnamevanê Kurd Salih Turan li bajarê Stenbolê ji aliyê polîsên Tirkiyê ve hat girtin. Ji bo agahiyên berfirehtir derbarê girtina Berêz Turan, niha parêzera wî Xanim Newroz Akalan di rêya Skype re bi me re ye. Xanim Newroz, di destpêkê de ji me re bêje gelo sedema girtina Berêz Turan çi ye? Dem baş, aniha ji ber sedema ku rojnamevan Salih Turan hatî girtin li ser medya civakî de parvekirina rojnameyê bû. Jinên wê tişkî dîtine ew ser medya civakî Twitterê rojnameyê ku parve kiribûn hatine hat ser girtin. Rêxistinê propaganda jêr dibe sûc. Bûye awayî girtin ser mala wî ew girtin. Baş e ew rojnama ku wî parve kiribû di rêya medya civakî de çi bû? Çi bû sedema wê yekê ku bê girtin ji ber wê rojnameyê? Li ser Bakur Başûr rojname çêkiribû. Ew niha ji ber ku görselê pkk, KDP hebû yan jî görselê gerîla hebûn ew niha jê re bû sûc. Yana li rojnameyê gelkî nenalî. Negotin gelo ev çi çawa ye. Çi tê de ye wêna li gelkî nefikirîn, tenê ew görsel dîtin jê re bû sûc ew na. Tişkî dî di wan rojnameyan de tune bû. Baş, lê em em dikarin zelal bikin ku ku girêdana Berêz Turan bi PKK'ê ve tune? Na, tune ye. Baş e, gelek rêxistinên navnetewî dibêjin Tirkiye bûye wekû zindaneka mezin ji bo rojnamevanan. Li gor doza muwekilê te, tu vê yekê çawa dibîni? Ev na rast e. Pir rojnamevan vê keriyê di bin çava de tên girtin, di girtîgehan de ne. Tenê sûcê wa ji ber ku rojnamevaniyê dikin, ji ber ku va rojnameyê ku çê dikin parve dikin. Jê û pê de ti sûc tune. Ji ber vê yekê dozgerî digre ser wa, ser wana mehkema vedike, wana digre ceza dike. Ji xeynî vê awayî tiştekî dî tune ye. Baş e Newroz Xan ez dixwazim ji bînerên hêja re bidim zanîn ku berê Salih Turan peyamnêrê berê yê beşê Kurdî yê Dengê Amerîka bû li Stenbolê. Xanim Newroz wexta rojnamevanek tê girtin tu wekû parêzer dikarî ji me re zelal bikî proseya danûstandinê di navbera te û kesê girtî de çi ye û gelo hikûmeta Tirkiyê hewl dide astengiyan bixe pêşiya vê yekê? Ti astengiya naxe pêşiya me. Em dikarin di girtîgehê de herin hevdû bibînin bê ka ser çi çawa derbas dibe. Em hevdû dibînin lê ya rastî tiştî ku bihata girtin tune bû. Karîbûn berî ku bigirin ji derve jî dozgerî bê dîtin. Ji vê yekê a rastî ji ber ku rojnamevanî kir bêhtir digirin ser wa, wana bêhtir digirin. Em jî diçin wana dibînin lê belê ev na ji me re jî dibe astengî. Rewşa wana ji vî awayî ne baş e. Baş e, hêviyek heye ku bi demekê nêzîk Berêz Salih bê azadkirin? Îddianame amade kirin 21 Adarê wê li Çağlayan Stenbolê adliyê wê derkeve pêşberî dozger. Hêviya me ye ku derkeve a dî jî tişkî ku hîna wî bigirin nemaye, tune ye. Ji ber vê yekê hêviya me heye ku di vê mehkemê de wîna derxin. Parêzer Newroz Akalan tu bi me re bûy ji Stenbolê gelek spas ji bo dema te. Em jî pir spas dikin dem baş.